Belê hikûmeta veguhêz a Sûrî gelek tiştên sosret kir lê ev tişt di gelek ware de jî bi nîjadeyê bi dîrokê re têkîldar e ya van koman bi xwe ve ji ber ku têkîldar e ev jî gelekî bal dikêşîne. Şeşê Gulana 1916an dema ku Osmaniyan gelek rewşenbîrên Eleb Ereb dalqandin, bi taybet li Şamê bi xwe dalqandin. Ev bûyereke navdar e di nava Ereban de û her sal şeşê Gulanê wekî roja şehîdan bi bîr tînin. Roja rêya rizgariyê vê rojê bi bîr tînin ji ber ku rizgariya xwe di vê rojê de dibînin. Ew kesên rewşenbîrên Ereb ji bo rizgariya neteweyî ya Ereb serî hildabûn, di vî warî de daxwaz dikirin. Lê Osmaniyan dest bi tepisandina gelan kiribû, di nav wan de gelê Ereb jî hebû û ev roj ji bo gelê Ereb bi giştî sembolek e. Di dema rejîma Beesê de, di dema Esad de ev roj rojeke fermî bû. Wekî betlanê jî dihat pêşwazîkirin roja şeşê Gulanê. Êna hikûmeta veguhêz a Sûrî ev roj ji nav minhacê xwe rakiribû, ji nav dîrokên ê cejnên fermî, rojên fermî rakiribû. Vê jî têrê nekir. Vê carê di minhacê xwe de, di pirtûka a pola heştan de dibêje ku ev kesên ji aliyê Cemal Paşayê Osmanî ve hatine daliqandin, sîxurê Brîtanya û Fransiyan e, yanî heman zimanê ku niha dewleta Tirk ji bo pêşengên Ereba bi kar tîne û di şexsê wan de ji bo giştî Ereba wekî sîxurtî, îxanet bi nav tîne, niha heman ziman di nava minhacên hikûmeta veguhêz a Sûrî de ne. Kesên di sala 1916 de li qada Mercê û Beyrûdê hatin bidarvekirin xayîn in. Hikûmeta veguhêz a Sûriyê vê hevokê di mejiyê xwendekarên refa heştan a dibistanên xwe de diçîne. Çîrok çi ye û çawa dîrokê diguherînin? Rûpelek ji pirtûka dîrokê ya Minhacên Hikûmeta Veguhêz gelek gengeşe û şîroveyan bi xwe re derdixîne. Di wê rûpelê de behsa bidarvekirina 22 kesan li Şam û Beyrûdê tê kirin. Li gor Minhacê nû dibêjin ku kesên hatine bidarvekirin dûvikên Frensa û Brîtanyayê bûn û ji ber vê çendê Cemal Paşayê Sefah ew daliqandine. Lê her kes pê dizane ku kesên bi destê dewleta Osmanî hatine bidarvekirin rewşenbîrên Ereb bûn û ji ber dagirkeriya wê qebûl nedikir biryara kuştina wan hat dayîn. Lewra bêtirî sed salî ye ku roja şeşê Gulanê wekî cejna şehîdan li Sûriyê tê pênasekirin. Çimkî ji wê û şûn de şoreşa erebî ya mezin li beramber Osmaniyan hat destpêkirin. Heta radeya ku gelek stran û awaz li ser wê bûyerê hatin sazkirin. Lêkolîner û dîroknas pir li hemberî vê gavê bi rik in û wekî veşartina sûcên Osmaniyan li Sûriyê pênase dikin. Berî niha jî di nava hin rûpelên minhacên nû de gotina dagirkerî ji dû navê Osmaniyan hat rakirin. Êrîş û komkujiyên wê yên li Sûriyê bi rengekî rewa hat nîşandan. Li tenişta vê yekê şîrovekar destnîşan dikin ku ev gav ji bo razîkirina Tirkiyê ye. Nexasim ku di biryara 188 an a Serokê Hikûmeta Veguhêz de cejna şehîdan ji nava betlaneyên fermî hat rakirin.